ye? Ji ber ku zindî ne, parçeyekî ji xwezayê ne, reng didin jiyanê, rengê jiyanê xweşik dike. Mesela mirov bê şînahî, bê çîçek nikare jiyan bike, ne? Rast e. Ew mesela hebûyîna çîçek, hebûyîna şînahî, hebûyîna tiştê xwezayî nefesa te xurt dike, hevesa te jiyanê xurt dike. Yanî hezkirina te çîçekê re, hezkirina te jiyanê re ye, hezkirina te xwezayê re ye, hezkirina te axê re ye, hezkirina te jinê re ye. Xwezabûyîna te derdikeve pêş. Ji bo wê jî ez pir jê hez dikim. Ji we re dibêjim serkeftin. Di dîrokê de jin bûye hêviya herî bedew ji xwezayê re. Ji ber ku karê herî pîroz û bi nirx ji bo xwe pejirandiye mijûlbûn û hezkirina ji xwezayê re. Dema ku tu li rastiya wê digerî, tu dibinî bê çiqas girêdana xwe bi çandinî re kûr û tijî ye. Lewma hemû jiyana wê mîna rengê xwezayê hatiye afirandin ji gerdûnê re. Keçên me Kurdan gezî hejandin, Me kes bi cenga dinya bezandin, Gund û bajara bombe teqandin, Xayînê mezin ji erdê hejandin. Keçên me Kurdan gezî hejandin, Me kes bi cenga dinya bezandin, Gund û bajara bombe teqandin, Xayînê mezin ji erdê hejandin. Li xwînê sor bû kefiya Zîlanê. Rabû bû êdî meşa dîlanê, bi xeml û rewşa zekiya Alkanê, dengê qirêşa dij Kurdistanê. Bi xwînê sor bû kefiya Zîlanê, rabû bû êdî meşa dîlanê, bi xeml û rewşa zekiya Alkanê, dengê qirêşa dij Kurdistanê. Van keçên bedew ku bi xweşikbûna jiyanê re hezkirina xwe ji bo çandinî û rengê welat re kirine yek hêman. Ji bo azadî di rengê xwezayê de were azadkirin, di destê her şervanekî de hêviyekî mezin heye ku welatê xwe ne tenê bi xwîn û xwedanê azad bikin, li her cihekî ku gavê xwe bavêjin rengîniya xwe bi xwezayê re bidin jiyankirin. Şervanan wek dildariya xwe her tim welatê xwe mîna bihuştekî mezin xemilandine bi rengîniya xwe. Şervanên YPJ'ê li ser her bustekî ax jiyanek lê çandine. Bi girêdana xwe ji xwezayê re jiyan li dora xwe gerandine.